Ji ber sewirandin. Em dibêjin me soz daye şehîda em ê gelê xwe azad bikin. Em ê mafê gelê xwe di parlemanê Iraqê de bi dest bînin. Heger bi dehêt sala ye her însanekî îçoy parlemanê Iraqê û pişta xwe dayî civaka me, pişta xwe dayî gelê Êzidî bi dengê me kursiya Êzdiyatiyê bira, îro jî em wî sozê didin gelê xwe heger bi dengê gelê me, bi rêxistinkirina gelê me, Partiya Azadî û Demokratî mireşehê wê Şêx Semîr heger îro cihê xwe di parleman de bigire, em wê sozê carika di nû dikin û gelek caran me soz daye û ev heft sal in em sozê xwe ji bo wê civakê em pêk tînin. Wek jinê tacê ez xêrhatina van şebaba dikim û van dayikê îro hatine ba me li meclisê Gohbel û li belediya Gohbel îro hadir bûne ez xêrhatina hemya kim û vê dewra îro ser xatira Şêx Semîr me îro wa çêkirî û em hemî li hev kom bûne. Ez banî çend êzidiyê dinyayê hemiyê dikim ew jî rabine ser xwe û ji me re bikin û rêz û silavê xwe ji êzidiyê dûrî welatê wan ez silavê xwe jê re şînim û ez daxwaziyê ji wan êzidiya kim dengê xwe bidine padê. Serbilindayeke herî mezin e em weke jinên ciwan ji mal derkevin. Misabiqa çêbikin hem weke piştgirtiya padê bikin hem Şêx Semîr. Bi rastî jî em destxweşiyê li dayikê xwe dikin ji ber ku bûne piştevan ji ciwanên xwe re û em spasiya ciwanên xwe dikin ji ber vê misabiqê beşdar bûyîn û em serkeftinê ji hemî miletê xwe re dixwazin û ji van ciwanan re jî dixwazin û ji dayikê xwe re dixwazin. Çawa Şêx Semîr soz daye me heke bi ser ket me gotê çi ji êzdiyên xwe re bike. Em jî li vê derê weke ciwan, weke jinên ciwan jê re soz didin çi bikeve ser milê me em pêk bînin. Pîroz. Pîroz.